گولکه که هر آلیه و بچیا پیچاییه. بزیده بونا پلیا گرمه جمع سر گولا بویره دحله و در دوره و بکلیل کان خمیلیه. لنافچه پلموریه سر به پارزگاه درسمه یا باکور کردستانه گشتیار نابخو بیانی به سرپرشتیا کلوبا چیاگران آ پارزگه سردانا گوله کرن. Yazında, kışında, sonbaharın, bahar aylarında çok güzel oluyor. Her çardem salan jî ev derxweşe. Heftane em derdikevin nav xwezayê. Piştî nêzîkî meşa du dem ji mêran em gihîştin ser gola bûyerê. Di hatinê de jî me dîmenên gelekî xweş dîtin. Daxwaza me ew e ku kesên tên vê derê derdorê qirêj nekin. Bekliyoruz zaten. Doğamızı kirletmeden tabii. Welatiyên ku li derveyê Tirkiye dijîn ji bo geştê ji welatên wek Brîtanya û Almanyayê hatine serdana golê bikin. Almanya'dan geliyorum buraya. Ez ji Almanya'ya hatim. Çend salın min dixwest bên vê derê. Êdî turên geştyariyê bo golê tên kirin. Em bi mînîbusan derketin jorê. Li jêrê çil pile germ bû. Lê li ser golê em cemidîn. Me tiştên zivistanê li xwe kirin, li çiyayan hê berf heye. Esintili buralar. Dağlarda karlar var. Feri muhteşem. Masmavi gökyüzü. Keşu havayeke bêhempaya. Asîmanekî şîn e. Rengê golê û dîmenên bazîn ku li asîman difirin gelekî xweş dikin. Sallayışı bir başka. Parêzgeha Dêrsimê taybet bi xwezaya xwe çend salên dawî bûye navendeke geştyariyê û her sal bi hezaran kes serdana parêzgehê dikin. Gola bûyerê jî yek ji wan cihên xweşik e ku bilindahiya wê nêzîkî 3100 metre ye. û her çardem salan geştyar û jîngeh hez serdana wê dikin.